تایبەت ئەم ڕاستێکی ji bo tevahî civaka Kurd û Kurdistanê ew rojeke dîrokî û rojeke naskirî û binîşan bû. Ji ber carayekê em bêjin fîşek li beramberî dijmin dihate teqandin, dibe ku berî wê karekî xebatekî siyasî berfireh hatibû meşandin. Lê weke em bêjin pêngava cesaretê, pêngava berxwedanê û pêngava serkeftina ku heta roja îro em anîne ji xwe di Şengalê de 2014 fermana ku li serê civaka êzdî rabû, qetilama ku li ser êzdiya rabû, şagirtên egîd bûn ê ku fîşeka yekemîn berdabû bi me ve hatin û carek din jî egîd bû, egîd civiyan bû hat û li vê derê em bêjin fîşeka yekê careke din li beramberî Daişê teqand piştî ku hêzên pêşmerge ji vê derê reviyan, hêzên Iraqê li vê derê nebûn, ti hêzekî ku parastina êzdiya bike nebûn, car din bi wê fikrê, bi wê felsefê û bi wê hişmendiyê û bi wê cesaretê di Şengalê jî de ew berxwedan hate destpêkirin. Ev 7 sal em bêjin li ser wê îradê, li ser wê cesaretê Şengal berxwe dide, Şengal tekoşînekê didi meşandin, Şengal rêxistinekê didi meşandin. Heger îro em behsa rêxistinekirina civaka êzdî bikin, rastî jî bi carayekî bû Şengalê jî ku civaka êzdî li beramberî artêşa Iraqê û li beramberî hêzên desthilatdar, hêzên dagirker ê ku dixwastin Şengalê dagir bikin, bi taybet em bêjin gelek mînakên wisa hebûn ku rastî jî ew fîşeka hevalê egîd teqandin heta roja me îro hatiye. Berê êzdiya newêrîbûn li civaka êzdî, jinên êzdî bi giştî êzdiya nekarîbûn li ber aliyekî yan jî desthilatdara bisekinin. Me meyze kir roja me îro de civaka êzdî jî bi kevirên xwe, bi fîşekên xwe, bi îrada xwe, bi hemê ewa xwe li beramberî hêzên desthilatdar û dagirker sekinî. Ev îrada ku derketiye ortê ku civaka êzdî taybet em bêjin dema pêşmerge xwest de were nêva xanesorê û sinûnê bin navê pêşmergeyê roj wexta desteka wan piştgiriya wan dewleta Tirk dikir ve çaxê êzdî carekê ew mînakek bû ku êzdî pêşiya wan derbiketin. Peymana nehê cotmehê ew jî mînakek bû, ew jî hemî jî cesareta wê, qeweta wê, îrada wê ji pêngava teqîna pazê tebaxê bûn. Ev hemî wisa ji rojekê û du roja sê roja wisa ji rehetî derneketiye ortê. Yani milletekî civakekî wisa ku bi rehetî wisa komekê zihniyetek yan jî felsefeyeke wisa îradak wisa hatibe peyda kirin, ew mîratê bi 10 sala ye. Ev 37 sal, 38 sal îradake weke dibêjin mînakeke şopeke ku ji vê civakê re hişt, ev civak jî îro li ser wê wê cesaretê dimeşin. Rastî pêngaveke cesaretê bû, îro ew pêngav li Şengalê jî hata avakirin. Kêleka kar û xebatê rêxistinî rastî jî karekî cesaret karê îradekirinê li ser keda heval egîd hatiye meşandin. Îro li Şengalê kar û xebatê ku em didin meşandin, rêxistina ku em ava dikin û çalakiyên ku em dikin, tekoşîna em didin meşandin bi keda heval egîd bû. Heta roja me îro hatiye em bêjin îro li vê derê hebûna me li vê derê bi wê kedeyê, bi wê felsefeyê, bi wê tekoşînê ye. Li serî de em 15 tebaxê li rêber Apo û tevahî şehîdên Kurdistanê, şehîdên azadiyê em pîroz dikin. Belê em bêjin 15 tebaxê ji bo me rojekî pir bi wateye, rojekî pir giring e. Lê heman heman dem de jî rojekî pir xemgîn e ji ber em bêjin şehadeta mamzekî Şengalî di wê rojê de em bêjin mamzekî Şengalî hate şehîd xistin. Lê heman dîs pir giring dibînin. Ji ber ku em bêjin fîşeka yekemîna ku li hemberî dagirkera hatiye teqandin û em bêjin serî hildana gelê Kurd li hemberî em bêjin dagirkerên Kurdistanê hatiye kirin. Şehîd egîd li hemberî wê serî em bêjin rakir û em bêjin çend hevalî xwe li hemberî dagirkeran fîşeka yekemîn di vê rojê de teqandin. Ji bo wê jî em bêjin heta niha jî ew berxwedanî ew
ام بیژن تگوشین لسر ریا شهید عگیت و ام بیژن وان حوالین وی گروپا کو ویرا ام بیژن دهمبری داگیرکران شهر کری حتی نهاجی لسر وی تگوشین لسر وی برخوداینیه ام بیژن گل کرد به تواهی و تایبازی گل ازدی لسر وی شوپ دمشه و ام بیژن کدو خبات کارو خبات وانو کدوان نه تشبیر کنو حتی نهاشی دبر چوان را ته در باس کرن اجبویجی یعنی ام بیژن کارو کدو خبات شهید عگیت یا فرماندار عگیت محسوم قرق ماس ام تجاری جبیر ناکن جبر کو ام بیژن براستیجی جبوی گلی کرد روزه کی پرگرنگ تایبتی جبوی ما گلی ازدی ام بیژن دسی سالیا و سرهلدانه ده ام بیژن عقید جویان جی وک ام بیژن شوبدار شهید عقید هات لهوارا جواکا ازدی گل ازدی لشنگالی ده ام بیژن تگوشین و برخودانه کی پر به هم پا دایا مشاندن اجبوی بیجی ام وک جواکا ازدی یعنی ام بیژن مامزکی جی معانی سرزمانده روزه ده ام بیژن شهید کتا هر سال جی ام مامزکی ببیرتینن لی همان لکیله کاویجی ام و روزه ام تجاری جبیر نکن و هر تمشی ام پیروز دکن و روزه کی پر پیروز و پر بواتیا یعنی ام وک جوانن ازدی وک جواکا ازدی حتی دلوپا خوینا خویا داوی کدوان ام بیژن برخودانیا وان جبیر نکن و ام لپی شوپا وان حتی داویجی جبوی آزادیا تواهی کردستان و ازید خانه ام بردوام بکن و بدومینن ام دبیژن بلا داگیر کردن دولتا تر تایبت داگیر کردن دولتا کو کردستان جهف قد کری جهف جدا کری بلا باش بزانبن تجاری نکارن گلی کرد تایبتی جواکا ازدی تونه بکن و هر سر کفتن یامان با و هر و بنکتن یا دشمن با و بجی برخودانا گریلان هپکی و یه جستاره بجی برخودانا گلی کرد